تەرزی هەبوو لەبوو جارێک جاران ڕەحمەندێ باوێ حازر و گۆداران تەرزیەک هەبوو هەر ڕۆژ بە پەنیر و ڕەچەل دەچوو دکانەوە ڕۆژێکی هەفت مێشتێن قل سەر پارنە تەرزی دەدەینن تەرزی پاچکەکی دەربەیەکی مێشا دکەی هەر هەفت مێشا دکوژێن دوورە لەسەر کراسێفان من بە دەربەیەکی هەفت جان ستاندن دەنویسین دەماک و دڕێت دەرباس دەبوو مرەبێک و ئەو نەویسدەیتنی جێ باوەڕ نەدکردن ji bo ku mirov vê nivîsê bibînin dikeve rêyekê bixwara panîr û çûkekê jî digerîne di rê de rastî devekî tê dema ku dew nivîsa li ser kirasê zilam dibîne pê dikene û dibêje ez ê te bikujim terzî dibêje ka em pêşwaziyekê bikin kî zora kê bibe ew serkeftî dibe dew vê biryarê pêşirîn dibêje em ê kevir biavêjin kî kevirê xwe gelekî biavêje dûr ew serkeftî dibe پێشی دە و کەڤرێ خۆ تاوێژێ کەڤرێوی گەلێکی دوورچێ نورە تەرزی بندزیکە دەستی خۆ تخی بەریکاقە و چووکێ خۆ دەرتخی بینێک و کەڤر داوێژێ چووک تاوێژێ چووک بفرێت کەوێ و چێ تەرزی بسەردکەوێن دە و دەبێژێ کە ئەم vêcarێک کەڤر بدەستی خۆ زە فور بکەن تەرزی دەبێژێ ئەرێ پێشی دە و دراژێ کەڤرێکی و بدەستی خۆ فور دکێ دوورە تەرزیش بەریکا پانیر دەرتخی و دبێشێ av jê derdikeve bi vî awayê terzî ketî divê dew terzî serbest berdê terzî biriya xwe de dimeşê bi xeletî dikeve bexçê paşayekî leşkerê paşa wî nigirû tênin bar paşê terzî bexşandinê ji paşê dixwaze paşa bi şertekî terzî bibexşînê paşa ji terzî re dibêje du dew hene her dem êrişî li me dikin ger tu wan bikujê ez ê te efr bikim ez ê keça xwe bidim te تەرزی وی شەرتî pêjirênê ji qesra paşa derdikeve û dewa dikere dibîne ku her du dew li bil siya darekê razana terzî dirajê kevran dixê berîka xwe û diçe serê darê serê darê kevirek tavêjê dewekê dew şiyar dibe û li dora xwe dimêzêne kes û tiştî nabîne ji hevalê xwe guman dike dûra dixwe veçe kêlîkek dî terzî kevirekî tavêjê serê dewê dî dev şiyare dibe û li dora xwe dimêzêne lê tu kesî nabînî ew jî ji hevalê xwe guman dike li ser vêna dew bi hev re şer dikin di dawiyê de her du dev ve hevdû dikujin terzî tê encamê ji paşa re dibêje paşa ji terzî bawer nake lê leşkerê xwe dişêne warê dewa leşker laşê her du dewa tînin qisirê paşa şertekê dî dê ber terzî dibêje barazek heye tu wî jî bikuje ji bo ku ez ji te bawer bikim diranekî wî bixwara bîne dûvra ez ê keça xwe bidim te terzî diçe daristanê baraz dibîne dûvra baraz dikuje û diranekî baraz jê dike û dixê ji paşê re tîne dilê paşê li terzî nexweş e bêdilî keça xwe didiye terzî û keça paşê dawetê dikin bi şev ku çûne oda xwe paşa leşkerê xwe ji bo terzî bikujin dişêne oda biku zaweya terzî bi hatina leşkera difsê bi dengekî bilind dibêje eyît min bi derbeyekî heft can standine li hember dewekî serketî bûme du dew dane kuştin baraz kuşt û diranê wî jî jê kiriye leşkerê paşa ji tirsa diravin bi wî awayî terzî bi keça paşa re zewcê jiyaneke nû dê dest pêkirin çîroka meldiyara rehmendê bavê guhdaran